Cudî dema te xweş be. Niha êdî li rewşa li bajarê Qamişlo çawa yî xelk çawa pêşwazî dikin ez bawerim do şahiyek mezin hebû li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo. Ji bo vê yekê xelkê Qamişlo çi dibêjin? Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe piştî banga 27 Sibatê ku Rêber Apo bi peyam kirî, ji xwe duh bangeke din ya dîrokî hate kirin ku ev jî bi deng û dîmen bû ku Rêber Apo û bi hevalên xwe yên girtî re ku ev peyam da. Bi rastî jî vê yekê kêfxweşiyeke mezin di dilê xelkê de çêkir ji ber ku piştî 26 salan ku êdî dikeve sala 27an ku Rêber Apo cara yekemîn e bi deng û dîmen peyam dide. Bi rastî jî çawa ku ev peyam hate belavkirin, ji xwe xelkê sibeha xwe li ser vê dest pê kir. Çavên xwe vekirin, ev bûyera kêfxweşî li ser ekranan dîtin. Her kes dakete nava kolanan bi erebeyan kêfxweşiya xwe derxistin. Di danê êvarê de ji xwe hem li Parka Dicle ya bajarê Dêrikê hem jî li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo doh şahî hatin birêxistinkirin, pîrozbahî hebûn. Dîsa li bajarê Hesekê hebû, li hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebûn. Xelk jî bi rastî vê pêvajoyê weke pêvajoyeke serkeftinê dîbine ji ber ku piştî ewqas sal êdî em bê partî derbasî qonaxa çareserî û qonaxa aştiyê û azadiyê dibe. Ji ber vê yekê jî yanî vê peyamê gelekî girîng dîbinin. Di heman demê de bi dîtina Rêber Apo kêfxweş in. Ji xwe em me dixwest em bi taybet werin cihê meclîsê, meclîsa ku êdî 10 komîn dikevin nav hev dibe meclîs ku ya gelek taxan di nava hev tê. Bi taybet me dixwest em werin vê derê peyamên wan bigirin. Ji ber ku Rêber Apo gelekî girîngî dide komînan, birêxistinkirina civakê, meclîsê. Ji ber vê me dixwest em derbasî nava endamên komîn û endamên meclîsê bibin û peyamên wan derbarê banga doh de werbigirin û kêfxweşiya wan jî werbigirin. Destpêkê xalo dema te xweş be xwe bide naskirin. Ez hevalê Felît im. Ez ê bigirim. Ez heval Felît im, bavê Şehîd Dilgeş im. Halo em ev piştî banga Rêber Apo doh derket. Piştî 26 salan we dîmenên Rêber Apo û dengê wî dît. Hestekî çawa bû ji bo we? Bi rastî wexta ku doh me dîmenê Serok Apo dîtin wek malbatê şehîda em gelkî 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 kêfxweş bûn. Em kêfxweş bûn bi dîtina wî jî û bi gotinê wî jî. Yanî bi rastî tişkî dîrokî bû. Wexta ku me dengê serokê xwe kir em gelkî yanî kêfa me hat û wek wek milet, wek dayikê şehîda, wek bavê şehîda jî em gelkî mirteh bûn ji bo serokatî û ji bo gotinê xwe gotinê wî xweş. Erê wela. Îro ev em derbasî qonaxek nû dibin, ew jî qonaxa aştî û çareseriyê ye. Rêber Apo banga vê kir. Ji xwe vê sibehê kecekê jî daxuyanî da. Gotibû heger ku em em ê gava Rêber Apo pêk bînin lê divê dewlet jî gavê bavêje. Di vê derbarê de nêrîna we çi ye? Destpêkê de Serok Apo ev peyama ku da bi rastî tişkî gelkî pîroz e. Bes mil muqabil bi divê aliyê aliyê Tirkî jî ew jî gava bavêjî. Yanî ne em tenê gava bavêjin. Ev bû Serok Apo ev çend cara va gava davêjî. Bes divê ew jî ana gava bavêjî. Em nema ka yanî gerek em ana wek mesela rêxistinê gerek nema ti gavî bavêjin heta ku ew gavê muqabilî a me navêjî. Belê xalo. Spas kir ji bo nêrîna te. Derbasî cem Yadê jî bibim. Yadê tî ji xwe bida naskirin? Ez hevala Îhan im, rêvebera Komîta Jin a Meclisa Hilêliyê me. Belê. Niha ji xwe hevalê beriya te jî got, niha ji xwe em bêjin partî gav davêje, wê grûpek jî çek deyne. Gavên ku xalo dibêje werin avêtin divê ew gav çi bin? Hûn wek dayîk daxwaza we çi ye? Bi rastî em wek dayik serî dê ji xwe em kêfxweş bûn piştî 26 sala serokatî ji xwe peyama xwe niyê da û em gelekî kêfxweş bûn heyecan jî mar çêbû. Em dixwazin terefê din jî bi mar yanî îcabî be. Yanî heger me me sîleh danî gerek ew jî mar dewleta Tirk jî mar îcabî be û ji ber malbatê şehîda û malbatê şoreşgera gerek ew jî xitwak îcabî mar bajo. Niha ewqasa girtiyên siyasî bi salan li Tirkiyê hene. Ji bo wan yanî divê gavên çawa werin avêtin? Hûn wek dayik bi taybet dayikên aştiyê hûn daxwazek çawa dikin? Dayikên aştiyê yanî em dixwazin selam be û em dixwazin ev şer bi dawî bibe û em dixwazin keyf û xweşî têkeve nav miletê me nî Kurd. Belê em spas dikin. Xalo Kerem Kehtî ji xwe bida naskirin. Ez Re'd Hisên im, rêveberiya Taxa Ehlêliyê me, ê Meclîsê Taxa Ehlêliyê me. Em dixwazin vê bêjin ha gavên ku tên avîtin. Li hemberî wê beriya niha peyama ku 27 Sibatê hat dayîn Rêber Apo gotibû divê mercên hiqûqî û siyasî pêk werin. Yanî bi taybet ji vê derbarê de mirov bêje ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo gerek gavên çawa werin avîtin. Destpêkê ev serokatî wextê ku ev gavê aşîtiyê avêtin û bi nemên ku derketin hemî kamil ji bo. Ji bo selamê û ji bo aştiya gelê Rojava hemî bû û gelê Rojhilata Navîn hemî giştî bû. Ji bo gelê Tirk jî bi me re bû, ji bo mavê Kurda jî bê bê hevzandin. Ji bo vê yekê em tiştê ku tê xwestin gerek dewleta Tirk jî ew jî gava bavêje bi aliyê aştiyê de, bi aliyê selamê de di riya qanûn û bên danîn di berlemanê wê de, di destûrê de ku heqê Kurda bê hevzandin. Alîkarî bê kirin ji bo azadiya fîzîkî serokatiyê re û her kesê girtî siyasî ê Kurd a. Te berê Rêber Apo dîtibû? Bi Xwedê heval gelkî çîk mer nebû ku em serokatiyê bibînin. Lê bê piştî ku me wîna dît ev. Dîmen doh dît. Çi bû bi te re çi çêbû? Dîmenê hanê hêrzin gelekî coşên mezin hatin me. Em gelekî kêfxweş bûn bi dîtina wîna. Me nas kir serokatî nû piştî 26 sala girêdayî hatiye girtin û astengayê ku li ser tê kirin û piştî wê tezîba hanê û tecrîdkirina ku li ser tê kirin û serokatî bi wê moralê hanê ku me hemî moral jê digirt. Em gelek spas dikin. Belê aras du mîvanên min man ez wan jî peyamên wan kurt bigirim. Xwe bide naskirin tu jî. Ez Leyla Gulo me, Rêveberiya Meclisa Taxa Hilîliyê. Tu ji bo roja doh çi dibêjî? Doh ji bo te rojekê çawa bû? Him kêfxweşî, him belkî gelek kesa dîmenên Rêber Apo dîtin, hêstir jî ketin çavê wan, kêfxweşbûna ra. Te wek kes çi bi te re çêbû? Bi rastî hestekî yanî nedihat wesifdan. Yanî ji xwe danê sibehê em hatin meclisê, em me dîmenî nadî em pê hisiyan. Yanî him wek hest dayikê wilo girî, kêf, şahî yanî me nema zanîbû em çi bikin. Me şahî bê yanî bêhemdî me şahiya xwe çêkir ji kêfa re. Yanî piştî 26 sala di Te dî berî fetrakê jî dengî wî na derket ema efan dîmenî wî na tenê derket ema em bi hesret bûn dengê guhdar bikin rewşa wî zanibin fîzîkiya wî çawa yê siheta wî çawa yê yanî em bi hesret bûn em bibînin ema do wextê derket jî bi rastî hestekî pir xweş bû pir giran bû pir bi heyecan bû ji bo me jî wek dayikê şehîda yanî em Bi heyecanekê ya ku dibêjin ne normal em nêzîk bûn. Me hemû tişt da seknandin, me hemû tişt kir şahî, me hemû tişt kir kêfxweşî, me kêf kir dilê miletê xwe de, me got yanî wayê Rêbertî peyamek jê hat. Wek dibêjim him dîtin, him deng, him hemû peyamekê gelekî xweş bû. Em jî kêfxweş bûn, em spasiya we dikin. Azadî bû, gavekî serkeftinî bû. Em bi hêvî ne ku li gor wê peyama wîna jî Ev dewletê navnetewî Tirk li gor wêna jî ew jî wek dibê gava ku serokatî avêtî bi alî aştiyê ji xwe ji destpêkê di serokatî gavê aştiyê davêjin, gavê azadiyê davêjin ema kes nedibû bersiv jê re, kes pê re nedibû alîkar. Em bi hêvî ne ku her kes teqeyûdê pê bike, her kes li gor Dibêjin em ê sîleh deynin, em sîleh vala vala danaynin heger daxwazê me bi cî neyên. Yanî vay ji wextê serokatî ev peyam dayê jî gotiye em ê çek deynin ema tirk hîn êrîşî me jî dikin ser gerîlayê me, ser hevalê me, ser miletê me qetlama çêdikin. Em bi hêvî ne ku ew jî teqeyîdê bi vê peyamê bikin. Te dikin. Em peyama te jî guhdar kin herî dawî. Tu çi dibêjî ji bo ev pêngavê pêvajoyê ku hatî destpêkirin hem dîtina Rêber Apo hem jî merheleya aştiyê ku tê destpêkirin? Destpêkê bi xêrhatina we dikin. Ji xwe şivanê Mala Xelebiromê di Meclisa Taxa Hêlîliyê di cihê xwe di beşê aborî digirim. Ji xwe ji bo peymana serokatî bi rastî moralin herî xurt da me. Wê hîn me xurttir jî bike. Piştî me dengê serokatî guhdar kir. Ji xwe serokatî ji destpêkê de wek em fêrî felsefayê nabûne heta roja do jî ji li gor perwerdeyê me stendî, li gor asta ku serokatî dixwaze ji destpêkê de heta roja Îro jî em dijî dijî xwînê ne. Em timî selamê dixwazin. Em wek miletê Kurd wek em dijî wê serokatî dijî wî tiştî ye. Dijî enfê ye. Ji xwe gotinê do Ji xwe gelekî berfireh hatiye xuyanêkirin wê hîn jî em ê li gor wê jî em ê perwerde bibînin. Em ê li gor wê jî haziriyê jêr bikin ji bo milet bêtir jê meselen bêtir bê fêhmkirin di nav nava civakê de wek taxa Hêlêliyê. Em ê wî karî jî bidin pêşiya xwe û em ê hîn xurttir jî ji xwe serokatî wek agahiya godayî wê hîn moralê me bike hezartaq. Belkî em hinkî di kêmasiya de bûn bes piştî do piştî me deng Ket guhê me de, di dilê me de mestir e û em dîsa dibêjin serkeftin ji bo serokatî û azadî ji bo serokatî û ji bo miletê Kurd bi tevayî û spas ji bo hatina we jî ser çavar hatin. Te jî. Belê Aras, bi rastî bi salan e Rêber Apo di nava tecrîdekî giran de bû. Mirov dikare bêje bi sê salan jî mabû ku Canan agahî ji Rêber Apo nedihat girtin, fikarên gel zêdetir bûn, her dim nava çalakiyan da bûn. Lê vê dawiyê ji xwe piştî ku ev dîmenên Rêber Apo him bi deng û dîmen derket ku wan jî Rêberê xwe bi tenduristiyeke baş dîtin, bi moraleke baş dîtin ku gotinên wî yek bi yek wate didinê kê wan gotinan îro dibêjin em ê di pratîka xwe de pêk bînin. Lê li vir daxwaza wan ew e ku Rast e li aliyekê wê çek were danîn lê ev pêvajo derbasî aştiyê dibe. Divê gav ji aliyê dewleta Tirk jî werin avêtin. Ev daxwaza xelkê ye, daxwaza gel e, daxwaza her kesekî Kurd û îro ku behsa azadiyê dike. Bi taybet jî ew dibêjin ku ev tenê têrê nake. Divê weke ku Rêber Apo di peyama xwe ya destpêkê 27 Sibatê de gotibû divê mercên hiqûqî û siyasî pêk werin. Ev jî dibe ku Hebûna Kurdan di nava Bakurê Kurdistanê de were qebûlkirin, Kurd bi azadî bikaribin mafê xwe bi dest bixin, dîsa jî karibin hemû girtî werin berdan. Rêber Apo fîzîkî azad bibe, ev daxwaza her kesekî ye. Bi vî awayî me dikarîbû peyamên kesên ku di meclîsê de îro li vê derê hazir in ji bo Rêber Apo ji we re rakînin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas ji bona ke parvekirina van agahiyan her wiha em spasiya gelên yan jî xelkên bajarê Qamişlo dikin di derbarê xwedî derketina li banga Rêber Apo.